Dem baş şopdarê me yên hêja. Vê xeleka xwe de em ê ser Komseriya Bilind a Hilbijartinan bisekirin. Maddeya 118 Komseriya Bilind a Hilbijartinan ew desteyeke serbixwe ye. Ji hêla Meclisa Gelan a Demokratîk ve tê avakirin û li ber wê berpirsyar e. Ji hejmareke têrker a endamên pisporên pêk tê. Ew di ber plankirin, birêxistinkirin û birêveberiya referandûman, hilbijartinên endama Meclisa Gelan a Demokratîk a Herêmê, Meclisa Gelan li Kanton û hemû hilbijartinên qanûnî bi rengekî demokratîk berpirsyar e. Ev yek bi qanûnê tê birêxistinkirin. Ya duyem, yek ji sê paran yên endamê wê bi pêşinyara Meclisa Edaleta Civakî ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê de di du ji sê paran re bi pêşinyara Meclisa Gelan a Demokratîk û bi peşdariya Meclisa Kantonan tê sazkirin. Li vir, nûnertiya adlane ya pêkhate û beşên civakî di ber çavan re tê derbaskirin. Bi erêkirina di do ji sê paran ên endamê Meclisa Gelan a Demokratîk a Herêmê tê erêkirin. Eger ku têrendamtî pêk neyê, hingî bi rêjeya 50 komî yek dengan de pêk tê. Eger nehat erêkirin, sazî bi xwe navên nû pêşniyar dike da ku werin erêkirin. Ya sêyem, Komseriya Bilind a Hilbijartinan di rewşên îtîraza hilbijartinan de biryarê dide û kes an sazî nikare li biryarê wan îtîraz bike. Ya çaran, dikare endamê xwe wekî çavdêr ji bo kongeriyên siyasî û yên saziyên sivîl ên Rêveberiya Xweser bişîne. Em gihaştin dawiya xeleka xwe, ji bîr nekin me bişopînin, bimînin di nava xêr û xweşiyê de.